Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan barmanca beşdarbûna vekirina sed û çil projeyên xizmetguzarî û bajarvaniyê seredana Amedê kir. Li qeda îstasyonê Amedê mîtîngek li darxist û gotarek pêşkêş kir. Maşallah bugüne kadar Maşallah min heta îro Diyarbekirê wiha nedîtibû. Tu Diyarbekira Komarê, Diyarbekira Osmanî û Amîdaya Selcuqiyanî. Amidisin. Erdoğan li gotara xwe de amaje bi dîrok û giringiya Amedê anî behsa kar û xebatên ku di desthilatdariya AK Partiyê de ji bo Amedê hatine cîbcîhkirin kir. Bertek nîşanî siyaseta HDP da amaje bi kurtnebûna hevserokê HDP Mithat Sancaranî û hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaşî bi tundiyê rexne kir. Bunların adı Kürt. Navê vana Kurd e, tu eleqeya wan bi Kurdbûnê nîne. Ez niha qala yên ku ji devên xwe gotina siyaseta demokratîk kêm nakin û ji hembêza emperyalîstan dernakevin bikim. Ez niha qala wan kesên ku di her axiftinên xwe de behsa heq, hiqûq, azadî dikin, lê çawa zext û zilm û xwînmijiyê dikin bikim. Kan emiciliğin dibine vurduklarını anlatsa. Ji bo mîtînga Erdoğan ji bilî Amedê ji bajarên dewrûberên Amedê jî girsek qelebalix a xelkê li qeda îstasyonê amade bûn. Piştî mîtîngê beşdarvanên li qedê sebaret bi hatin û axaftina Erdoğan kêfxweşiya xwe anîn ziman. Gamne xweş davîje, pêş jî gamne xweş bavîje û em hêvîdarin ki belga me huzur were. Erdoğan gotana biratiya Kurda û Türka kir. Got Kurd û Türk birê hevin, tu kes li ganaje biqetîne. Konuşma gayet hoş bu. MP memnun bu. Ma fakiri o amar yardımcı bu. Ma zvere yardımcı. İslam'ı ma hastıklı ma hame bu ve dara. Vak vi me serok ne diye. Berya uji Cumhurbaşkanı hebun, Başbakan hebun, ek devlet yönetmiş dikir hebun. Hemen metişki ver ne diye. Her wiha Erdoğan di gotara xwe de eşkere kir ku wî girtîgeha Amedê a ku di salên 1980 da wek navenek îşkenceyê dihat zanîn a ku berî hatina wî hatibû valakirin jî ji bo veguhestina navendek çandî radestî Wezareta Çand û Turizmê kiriye ku bi vî awayî nav û nîşanên wî serdeman nexweşî yê ji hafîzeya Amedê were birin. Sadece Diyarbakır'ın huzurlu Tenê aramiya Amedê têrê nake. Divê bi Iraqê ve û bi Sûriyê ve hemû herêm aram be. huzurlu olması gerekiyor. Piştî mîtîngê Erdoğan li Amedeyê hin hevdîtinên taybet bike û biryare ku êvarê jî vegere Enqerê. Abdülselam Akîncî Rodaw. Amed.